Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Mart şehitler... Ji destpêka kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye û grupên çekdar ve û binpêkirin û ravandin û talankirina welatiyên Kurdiyên Efrînê berdewam in. Di her du rojên Bûrî de grupên çekdar dest bi hilmeteka girtinê kirin û hejmarek welatiyên Kurdiyên Efrînê li navinda bajêr û li gundewarê wê girtine. Herwiha derbasî hejmarek mal û milkên welatiyan li hin gundan bûn û ew yek bi tohmetên nerewayî. Ji derek taybet ji navçeya Şira ji Arkerê da zanîn ku grupek çekdar Rojavînê welatiyê bi navê Ebdû bin Xelîl û birayê wî İsmaîl ji gundê Omer Simo girtin û ew yek bi tometa koçekan bi kar tênin lê ew welatî serbest hat berdan piştî ku zanîn ew tohmet nerewa ye. Ji derê herwiha da zanîn ku kesekî bi sûtemeniyê bazirganiyê dike li gel karkerê xwe ji aliyê çekdarekî ser bi Sultan Murad ve li gundê meydankê rastî li daneka tund hatin ji ber ku wî çekdarî daxwaza 5 lîtr sûtemeniyê kiribû û wî bazirganî ew yek red kir. Ji derê ji nava bajarê Efrînê dan zanîn ku grupeka çekdar du welatiyên Kurd ji taxa Mehmûdiyê girtin û ew beriv cihekî nediyar ve birin. Herwiha grupên çekdar bi hilmeta girtinê li gundê Tiltawîl ya li nêzîkî navinda bajarê Efrînê rabûn û bêhtir ji 15 welatiyan jî girtin. Ji aliyê xwe ve polîsên leşkerî û grupa Ehfad el-Resûl li gel hin leşkerên Tirkî bi hilmeteka girtinê li gundê Bedînê rabûn û hejmarek ji welatiyên gund girtin û ew yek bi tometa ku ew bi ser peyê divene û alîkariya wan dikirin.